Darık. Min zanîbû ku cegera te ji pola ye, lê min nizanîbû ku sebra te wekî ya Eyûbê kurma xwarî ye. Tu çawa dikarî ew qas xwe li ber tiştan ragirî? Tu vê bêhna xwe ya fireh ji ku tînî? Nizanim. Tiştê ku ez pê dizanim, heger kî dewsa te de bûya, niha 100 carî gotûba gurm û teqiya ba. Tiştê ku ji min re hatiye gotin û heta niha me bihîstiye, ev e. Xwedê her tiştî bi hev re nade kesî. Lê vaye daye te. Belê tu zilamekî heyfî. Hew ez û Xwedê dizanin bê tu çi dikşînî ji destê vanan. Erê, rast e. Ne tên xwarin û ne jî tên avêtin. Derdin, derd. Tu xweliyê ku ji te re dibêje navbavo lempeya te 4 numro ye, makî dikare bi te re têke veqayîşê digirî û tu diherî hindawî. Tu carek din li wî guhdar dikî. Ez ne bawerim ku ji bo xatirê ez bi çavên xwe bibînim û bi guhên xwe bibîzim tu wilo dikî. Heger wilo be, tu ji vir û heta mala Xwedê nihexîr min dikî. Çimkî ez bi te zanim û nehewce ye tiştekî din. Gava ku yê te xwe lê girtiye û tu hatiye cem wî, vê peyva xwe dibare dike û dibêje niha bavo lampeya te 4 numro ye, makî dikare bi te re têke veqayîşê. Ez dibînim ku jinekeke navosere li ber ekrana televîzyonê sekîniye û tîq tîqa wê ye dikene. Heysirên ku ji ber kenê wê ji kanîkên çavan herikîne paqij dike û ji hevala xwe re dibêje. Hela tu ji bo qedrê Xwedê dikî lê biner. Tu li wî û darikê di destê wî de ye binêre xwehê. Hela biner bê çawa radike datîne û xwe jî pê re dihejîne. Niha jina wî jî dibêje mêrekî min jî heye û dihere kar. Wey xweliya 7 gundan serê wê jinêvek ku ji te re dibêje mêro. Yê ku jinika navosere pê dikeniye û henekê xwe bi wî û karê wî dikir, şefê orkestrayê bû. Gava ku îdarîk li ba dikir û orkestra pê îdare dikir, jinika navosere pê dikeniye û ew nexist şûna zilaman. Bi qasî ku jinik dikene û henekê xwe bi şef dike, ew qasî jî gunehê te bi jinikê tê. Belê, min fêm kir bê tu dixwazî çi ji min re bibêjî. Ji xwe min ew li hemberî te wekî dîwarê ku bi hişkeberê hatibe lêkirin didîtin. Tu dibînî ku derbê şûna xwe girt, tu mevedgernîn tînî hinda mêvanê xwe hejî Zilfîkar. Xuya ye rê mêvanê te bi ber xwe ve dikşîne. Doza çûnêl te dikin. Tu dixwazî hinekî din jî bimînin, lê hejî Zilfîkar dibêje ez ê tiştekî din jî ji te re bibêjim û em ê rabin. Bihêviya ku tu yê tiştekî nû bi dest bixî, tu li hundirê çavên wî dinerî û tu xwe didî benda gotina wî. Dibêje, binêr, di vê dinyayê de hev tişt hene ku tu carî ew ji hev têr nabin. Ew jî ev. Mêr û jin ji hev têr nabin. Mirî ji rehmê, çav ji nerînê, erd ji baranê, guh ji deng, ziman ji peyvê têr nabin û daîm dixwazin. Axir tiştekî din jî heye niha naye hişê min. Ez ê rojek din ji te re bibêjim. Du re dev li ken dibêje em ê rabin. Tu dibêjî tu adetên me dizanî. Ew te vedgerine û dibêje adetên me jî hene ha birako. Tu dinerî ku tu yê li xisarê bî çimkî ew ji te zanetir e. Tu wan jî bi rê dikî, lê tu jî bi derbekê re wenda dibî û tu min bi tena serê xwe dihêlî. Dereng e. Divê ez jî rabim niha çavên zarokan li rêya min e.